Ebu Zerrê Ğifarî Xwedê jê razî bîtin gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Ela testa'miluni Erê ey Pêxemberê Xwedê tu şûlekê nade ev min jî ez jî şûlekê bi rê ve bibem yanî kar û wezîfek destên min de jî bîtin ez jî vî vê qencî hev bikem gel bisilmana ne ji ber hindê bû da bîte mesûl û û da pareyê pê bixotin haşa nexêr belkî da xizmeta bisilmana biketin. Sehkene Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi gote vî sahabiyê he? Gotê inneha emanetun. Ev wezîfa he ku ya destê te de ey birê bisilman Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin emanet e. İnneha emanetun ve inneha yevmel qiyameti xizyun ve nedame. Ev emanetê hejî li roja qiyametê Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem xizyun ve nedame. Ser şorî û zelîlî û peşîmaniya roja qiyametê. Ev emanetê he Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî roja qiyametê ser şoriye û peşîmaniye dê peşîman bîtin ev kesê wezîfekê bisilmana destê wî de bîtin. İlla men exezeha bihaqqiha ve eddellezî aleyhi fîha. İlla ew kes nebîtin dê serfiraz bîtin roja qiyametê ser vê wezîfe ew tê de şûl diketin ew ê ku derheq tête derê. Heqê vê wezîfe heddetê xiyanetê vê wezîfe heneketin vê şûla heneketin eva li ber destê wî. Ji ber hindê jî gelî bisilmana gelek ya giring e ev dike muwazzif pêdaçûnekê bo emelê xwe bikin. Eger ji wan bîtin yê ku gelek canî vî şûlê hev rêve betin bila yê berdewam bî li ser û niyeta xwe çêketin bo qiyameta xwe bo hemî îbadet bête hesab kirin. Heke ji wan jî bîtin yê xemsal vî emelê heda vî vê wezîfe heda vî şûlê heda vê tezra qiyameta xwe biketin roja qiyametê ev emanetê hestayê wî de xizyûn we nedame ye ser şorî ew dê peşîman bîtin dê tûşê uqûba Rabbil Alemînî bîtin. Belê gelî bisilmana me'el esef ev dike dibînin gelek cara nabêjîn hemî te'mîm keyn belkî ya geleka hey baş û xirab gelek cara ev karê he ev wezîfe he dê de nev hindek kesa ku ne hejî vê wezîfe heye ku ne şûlê wî ye ew ser vê wezîfe hebîtin ya yekê çunkî ew zanîn def nîne ye ku wê wezîfê pê birêve betin ew daîre ew tê de şûl diketin yan jî ji ber ku yê xemsar ew emanet li dev vî kesê henîn ew dê xiyanetê ketin ji ber hindê jî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya hejmartî ev çenda he êk ji elametê roja qiyametê. Gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mete saa roja qiyametê kengî ey Pêxemberê Xwedê? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cewaba wana de got İza ضيعت الأمانة فانتظر الساعة وەختێ ئەمانەت بەرزە بوو هین چاوەڕێ ڕۆژە قیامەتێ بن یعنی ڕۆژە قیامەتێ دێ نزیک بیتن توی وەختیدا. گوتە پێغەمبەری صلی الله علیه وسلم وما تضيع الأمانة. ئەرێ بەرزەبینە ئەمانەتی چانە ئەی پێغەمبەری خودێ صلی الله علیه وسلم؟ گوتێ إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وەختێ شول هات نەدان بۆ وان کەسێت کو نە ئەهلێ وێ شولێ بن هین چاوەڕێ ڕۆژە قیامەتێ بکەن. ئەف کە مع الأسف شول یە دەستی هەندێک دا واللهی نە شولێ وانایە. هەندێکی هاتیە تەشریعکردن سەر هەندێک شولا هات نەدانان سەر هەندێک شولا واللهی نە شولێ وانایە. وەختێ بڕیارێ دەن مرۆڤ زانیتن ئەف بڕیارە یا ژەهلێ ve هاتێ و چ علم دوێ بڕیارە هەدانینە. یان ئەف کەسێ هەدبینی vê دایرە هەب دزستای بڕێ نابەتن و حەقێ کل سەر vê دایرە هەدا بڕێ بەتن ناگەهیتە حەقی خۆ ئەف کەسێ هە. و لێ ژی لەوە ئەم بێژین نزیک بووی یا نزیک بووی ڕۆژە قیامەتێ وەکی پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم بێژیتن. چونکی ئەف کەسێت هەیە زۆر بووی ئەبێت کو نەشو لێوانە و لەسەر جهەکی هاتی نەدانان. بەلێ گەلی بسڵمانە بێت ئەف موظفێت ها چ وەظیفەکە بچیک بیت دەستێویدا لە هەر دایرەکە هەبیتن چ وەظیفەکە مەزن بیتن و مەسئولێ وێ دایرێ بیتن و مەسئولێ بسڵمانە بیتن بێت هشیاری خیانەتێ بیتن vê شولێ هەدا. پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم گوتە صحابیت خو من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة. پیغمبری گفت صلی الله علیه و سلم اگر ما ایک جوا دانا سر شولک شکارو بارت عامیت بسلمان ما هوا شولک داف هوا و هندی سر درزی که کلمه وشریتن هندی سر درزی که او بخود تشتکی را کتن جوی مال البر دستی توی. اف کسی ها دهتن دهت حساب کردن جوان کسایت خیانتت کن. اوه هده بیتا غلول. Xulul ew malê ku ji xenîmê tête dizîn êk bi xwe radiketin bêyî izna serokê wê cêşê ku bi xwe dibetin û dizîtin û kes hajê ne hindî serê derzîkekê tu ji vê wezîfa het tu xemsariyê bikey tu mirovekê xaîn dê hesab bî û roja qiyametê dê vê xiyaneta he baca wê de yî û dê vê roja qiyametê hê eqûbedan sera vê xiyaneta he. Ev dike gelî bisilmanê dibînî gelek cara tiştêt xas yê daîrê yan jî yê amma bisilmanan e hindek dê bo xwe bo şolêt xwe yê şexsî kar înin. Ev he jî heram e şerîetî de. Tiştê am, tiştê xas eke yê cîranê xwe tu bêyî izna wî tu bi kar bînî heram e. Pa tu çi dibêjî tiştê vî milletî hemiyê tu bi xwe bo şexsî bi kar bînî. Gelek cara dê bînîn seyare ya ya dewamê ew ya daîrê ye ku bêyî ku midîrê wê daîrê yan jî teelîmatê di wê daîrê wê wezîfe ew tê de ku rêkê bidete wî kesî ew wê seyarê hemî gava bi der bêxîtin dê bînî berdewam evê seyare he ya eyalê wî bi xwe ferra pê vediden û şaraa sur'ê dikin ev he heram e gelî bisilman e. Madem nehatiye danan bo hindê ku ev kesê he şolê xwe şexsî pê biketin. Çê nabîtin ser da midîrê daîrê jî bêjî rêka daye min. Ne bi destê wî ye ew bi xwe bû mesleheta xwe şexsî bi kar bînîtin çawa dê jêtin rêkê dete te. Û her tiştekê dî li vê daîra tu lê şol dikey yê ku yê amma bisilmana bîtin çê nabîtin tu bû mesalihê xwe yê şexsî bi kar bînî. Û her wesa gelî bisilmana ji xiyanetê ye di vê wezîfe hede wextê muamelatê bisilmana û muhtaca têne ber destê te tu li ser giran dikey. Tu xîret nekey serê te li ser mobayla te û tu vê wezîfe hev cih neyînî eva xiyanet e. Yan kabrayî mecbûr key heta kêşte hindê ku rica û hîviya ji te biketin. Yan jî kêşte hindê heta parekî û hediyekê dide te tu şûlê wî bo birêve nebey. Eva he hemî heram e. Reşwe wergirtin ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin Le'anallahu raşiye vel multeşî. Evê bertîla werdigirîtin û evê detin her du le'net ya lê hatiye kirin. Dê ber le'neta Rabbil Alemînî kevin. Heta hediye ku bêyî tu bixwazî êk hediyekê bû te bînî madem tu muwazzifî muwazzifê hikûmetê û te û vî kesê heçi peywendî navbeynayê ku doda nîne ku hevalê te bît hediyekê ji xeyrî wî şûlî bide te te wekî hediye nexêr bes çinkî muamelatê tu yê li ber destê te û şûlê tu yê li ber destê te dimeşiyên hediya bide te te eva he heram e tu dideyê û heram e ser wî kesî jî helgirîtin bila her wî muwazzifî daxwaz ji te nekir bîtin û got bîte te bo min hediyekê bîne. Eva heya heram e û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem eve jî qebîl nekiriye. Belê gelî bisilmana her şiklekê hebîtin vêt însan xiyanetê li vê wezîfe heneketin heke roja qiyametê dê peşîman bîtin. Hewasa gelî bisilmana ev kesê muwazzif eger enyeta wî ew bîtin xizmeta bisilmana biketin enyeta wî ew bîtin kar û barê bisilmana serwana sivik ketin çi erqela ji qesta ve bûne êxîte Muamelatê wî û şûlê wî dê kesekê gelekî xweştivî bîtin def Rabbil Alemînî. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Ehebbun nasi ilallahi enfe'uhum linnas. Xweştivî tirîn kes def Rabbil Alemînî ew kese yê di faydê xelkî de bîtin, tarîkariya xelkî de bîtin. Şûl û kesf û muhtaciyê bisilmana û însana bi rê ve dibetin. Erqela ji qesta ve bû kesekê çênaketin ev kese he Def Rabbil Alemînî gelekî xweşdivî ye. Helwesa gelî bisilmana tiştekî diyê giring ew e ku vêt yê mezbît bîtin şûlê xwe de. Ev kesê ku ev şûlê hel ber destê wî vêt vî şûlê hev zanîtin û îhmaliyê tê de neketin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinehu. Mezbîtî ve Rabbil Alemîn hezketin wextê em şûlekê dikeyn mezbîtî ve vê şûla hev bikeyn, îhmaliyê tê de nekeyn, xemsariyê tê de nekeyn. Ev kesê hevêd ev şûlê hatiye ber destê wî diristahî kanê heqê beramber çi heqê wî bidetê ser sivik ketin û şûla wî mezbît bi rêkê ve betin piştî hingî tûşî mişkîla nebîtin. Û ev îtxana heye gelî bisilmana dibîte sebebê pêşkeftina milleta. Her wezîfeka tu tê de şûl dikey ne bes ew muameletê têne ber destê te ew daîra tu lê şûl dikey daîra sihhê bîtin, xestexanek bîtin yan hendese bîtin û mîmarî bîtin her wezîfekê tu tê de şûl dikey heke tu bi diristayî û îtqanî û mezbîtî ve vê şûla hev key dê bîte sebebê pêşkeftina vî miletê tu bo şûl dikey. Wextê ev kesê te di nav me de mişe bûn ku emanet li dev van kesê te hebin hebîtin û her wesa ilm jî bi wê şûlê hebîtin ew ew diketin yê ji hejî wê şûlê bîtin û bi mezbît nav de mişe bin ev kesê te ev miletê hedê pêş kevîtin. Ew milletê ku ev kesê te tê de nebin û xiyanet mişet bîtin û xemsarî û îhmalî mişet bîtin ew milletê he pêş nakevîtin gelî bisilmana. Herwesa gelî bisilmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hereşeka mezin wan kesat ketin evê ku xemsariyê derheqê bisilmana de dikin û şûlê wana ser wan zehmet êxin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme men weliye min emri ummeti şey'en feşeqqa aleyhim feşquq aleyhi. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem ya Xudê Allahümme ev kesê ku tiştek ji karûbarê bisilmana li ber destê wî û ew ser xelkekî zehmet ketin ya Rabî tu ser wî zehmet key. Ev e dua pêxemberiyê sallallahu aleyhi ve sellem. Ew kesekî ser bisilmana zehmet ketin Pêxember dua lê diketin Rebbil Alemîn jî ser wî zehmet bêxîtin li dinyayê û li qiyametê jî. Wemen weliye min emrî ummetî şey'en ferefeqe bihim ferfuq bihî. Û her wesa Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rabbî ew kesê tiştekî ji kar û barê bisilmanan dikevîte ber destê wî û ew serwana yê nerm û yê sivik bîtin, serwana bi zehmet neyêxîtin kar û barê wana Ya Rabbî tu jî ser wî sivik key li qiyamet, li dinyayê û her wesa qiyametê jî.